Ser dirêjahiya sê salan piraniya Sûriyên ji malbatên DAIŞ'ê yên ku li kampa Holê û ji deverên Rêveberiya Xweser in hatin derxistin. Herî dawî di 2023 de 578 kes hatin derxistin ber bi Minbic û Reqayê ve. Li gorî amarên Rêveberiya Kampa Holê hejmara Sûriyên li kampê mane 16,684 kes in ku ji herêmên Sûriyê yên jêr kontrola rejîm û opozîsyona Sûriyê de ne. Rêveberiya Xweser dibêje ku derxistina van kesan ji bo deverên wan yên resen bi çarak siyasî li Sûriyê ve girêdayî ye. Ji bo ku vegerin ciyê xwe yê eslî jî menatiqil esliyê biryarek gerek e, hîmayê duweliyê ji wan re gerek e. Dibê ku ê ku ser erka xwe bi vê erkê re bê mufewediyê ye ê mufewediyet şiûnil lajîn û nasihîn mufewediyê samiyê ye û Umemil Mutehîdê ye ku ku bi hewldanekê bi hikûmeta Sûriyê re çêbikin ji bo ev vegerin menatiqê xwe yê eslî. Yanî hîmayê duweliyê ji van re gerek e ku ev vegerin menatiqê xwe yê eslî. Malbatên DAIŞ'ê yên Sûrî ji deverên rejîma Sûriyê li beşê pêncan yên kampê dimînin. Ew red dikin ber bi deverên xwe yên resen vegerin. Sedema serekî jî tirsa ji girtin û kuştinê ye. Ji me re tê gotin malbatên DAIŞ'ê dema em vegerin cihê xwe yê resen, rejîm yekser wê me bigire û mêran bibe leşkeriya neçar. Xwesteka van malbatan ku li deverên Rêveberiya Xweser werin bicîkirin. Daxwaza me Em ji kampê ber bi herêmên Hesedê ve derkevin, weke Minbicê û Reqayê. Li gorî rêveberiya kampê, malbatên Sûrî ji beşê pêncan ango ji deverên rejîma Sûriyê weke Heleb û Hemayê yên herî tund in di nava kampê de û rêjeya herî bilind ya tawanan li wî beşî rû didin. Bi rastî qismê herî ku ku muteterrif jî ku em û munezeme astengiyê dikişînin Qismê ê pêncay bêhtirî wan Heleb û Idlib in. Karbidestên Rêveberiya Xweser dibêjin, biryara cîbicîkirina wan malbatan li deverên Rêveberiya Xweser tune. Di nav vê rewşê de wê bêtirî 16,000 kes ji malbatên DAIŞ'ê yên Sûrî heya çarak siyasî li Sûriyê dê li kampê bimînin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Kampa Holê.